Bi navê Xwedayê şev û rojan dem baş. Guhdarên delal em ê îro jî behsa hinek ehlê hîkmetê gotinê xerîb û gotinê bi wate û bi mane ji heval û hogirê xwe re pêşkêş bikim. Çar tişt qenc in, çar tişt ji wan qenctir in. Camêrî Çar tişt qenc in, çar tişt ji wan qenctir in. Mêr heya bike qenc e, lakîn jin heya bike qenctir e. Edalet ji her kesî re qenc e, lakîn amir bi edalet bin daha qenctir e. Zilamê kal û extiyar ji gunahê xwe poşman bibe qenc e, Lakîn ciwan ji gunahê xwe tewbe bike vegere daha qenctir e. Zilamê dewlemend comerdiyê bike qenc e, lakîn feqîr comerd bin daha qenc e. Çar tişt pîs in, çar tişt ji wan pîstir in. Xort gunaha bike pîs e, kal û extiyar gunaha bike daha pîstir e. Meşxûlbûna bi dinyayê ji her kesê re pîs e, lê ji alima re daha pîstir e. Sistaya îbadet ji her kesê re pîs e, lê ji mela re daha pîstir e. Fexr û quretî kîbir ji zengîna re pîs e, lê kîbir ji feqîra re daha pîstir e. Elametê xeraba çar in. Çar tiştê han di kê de hebin bizanbin ew ya xerab e, bira li kirinê xwe poşman bibin û vegerin. Ez jî daxîlê nava we me. Kesê gunehê xwe, gunehê bihurî, gunehê ku kiriye ji bîr bike, Kesê daîma behsa xêr û xêratê xwe û qenciyê xwe bike, kesê li evê seriya xwe li zengîna binihêre û kesê di karê axiretê de jî di karê qenc de li ê biniya xwe binihêre, tu bizanbî ew ya xirab e. Elametê qenca, elametê başa jî çar in. Ku van her çara di kîjanê de hebin, ew însan bira bizanbe qenc e, bira diha qenciyê xwe jî bi kar bîne û bike. Gunahê ku kiriye daîm ewan gunaha li hember çavê wî ne. Xêr û xêratê ku kiriye ji bîr kiriye û kesê ku di dîn de li pêşiya wî ye dibê xwezî ez jî mîna wî bûma û di karê dinyayê de jî li evê biniya xwe dinihêre. Pêxember jî dibêje eleyhîsselatu weselam çar dayîkê me henin. Dayîka dermana, dayîka edebê, dayîka îbadet û dayîka xweziya, daxwaziya. Dayika dermana hindik xwarin e, tu hindik bixwî tê hindik nexweş bikevî. Dayika edeba xeberdana hindik e, tu hindik xeberdanê bikî tê bi edeb bî. Dayika îbadetê terkirina gunaha ye, dayika daxwaziya sebr e. Çar cewher di bedena mirov dan in, çar tişt wan cewhera ji bedena me însana derdixin. Eqil cewher e, xezeb eqilê dibe. Bi eqilê xwe nikare haneka hêrsê lê dixe, belayê dike, îca dike nake çênabe. Hesûdî dîn dibe, dînê mirov dibe, timehkarî heyayê dibe, seba xelqê emelê salih ji mirov distîne. Xweda hinek mirova bi çar pêxembera diceribîne, îmtîhan dike. Xwedayê mezin ji dewlemenda re dibêje we çima qencî û îbadetê min nekir, we perestiyê ji min re nekir? Gotin pirê em zengîn bûn, em dewlemend bûn, bi kar û îşê xwe ba bûn, em vale nedibûn. Xwedê dibêje hûn zengîn bûn ya Suleyman? Rast e Suleyman ji her kesî zengîntir e. Xwedê Teala ji xulama re, ji kola re, xulama re dibêje we çima Îbadetê û perestiya min e kirin. Got em xulamê xelqê bûn heta êvarê kar û îşê xelqê dabûn. Xwedê Yûsuf pêxember nîşanê wan dide. Win pir xulam bûn ya Yûsuf, Yûsuf aleyhîsselam. Ji însanê nexweş re dibêje win çima we îbadetê min e kir? Got em pirî nexweş bûn serê me dêşiya, pişta me dêşiya, canê me li derizê em nava ciya de û me nikaro îbadet bikira. Xwedê Eyûb pêxember nîşanî wan dide îbret. Win pir nexweş bûn ya Eyûb? Got belê Eyûb nexweş bû. Ji feqîr re dibêje we çima perestiya min nekir? Got pirê em feqîr bûn heta êvarê em dişixulîn me dikine ki me zikê xwe têr nedikir. Xwedê Hezretê Îsa nîşan dide. Çar tişt qedrê. Çar tişta dizanin. Çar tişt qedrê çar tişta dizanin. Xort qedrê ciwaniya xwe nizane, lê kal û îxtiyar qedrê ciwaniyê dizane. Kesê di kêfê de ye qedrê kêfê nizane, lê kesê bela û musîbet têne serê wî ew qedrê belayê xweş dizane. Kesê siheta wî di cî de ye ne nexweş e qedrê wê nizane, lê kesê ku nexweş dikeve qedrê siheta xwe baş dizane. Kesê li heyatê qedrê heyata xwe saxiya xwe nizane lê kesê mirî qedrê heyatê dizane. Çar giranî li ser pişta Benî Adem giran in û zehmet in. Çar giranî tên serê Benî Adema, Ezraîl tê ruhê wî dibe. Warisî malê wî li hevdu pay dikin û ji hev diqetînin. Bedena wî kurm dixwin ku dikeve qebrê kurm lê dixwin dixwin û ê ku zulm wî zulm li xelqê kiribe dawedarî jî têne xêrê wî jê distînin muflis dibe. Çar tişt baş in ji bona însanan, mirov rehet dikin. Kesê şehweta wî zêde be bira ji xwe re bizewce. Kesê dixwaze mal mal pir dixwaze dixwaze pir zengîn bibe heram têxe nav malê xwe zengîn dibe. Kesê bixwaze her kes ji wî hez bike bira bi însana re îdare bike. Û kesê ku bixwaze îbadet bike bira xwe hînê îlmê bike. Hezînê Batkî jî ku ez im dibêje çar tişta, Kesê ku kurd be lazim e ji her çar perçê Kurdistanê hez bike, ne ji alîkê hez bike. Kesê kurd be lazim e ji her çar perçê Kurdistanê hez bike. Çar xakê muqedes hene, çar axê pîroz hene. Çar welatê pîroz ku behsa wan di Quranê de ye. Yek. Kabe û dor madarê wê pîroz e. Mizgefta Qudsê dor madarê wê pîroz e. Çiyayê Tûr Sîna û newala wê wadî muqedes e, pîroz e. Û Çiyayê Cûdî ku li Kurdistanê ye ew jî pîroz e. Min gelek ji însana pirsî min got Çiyayê Cûdî li ku ye? Nizanibûn. Min li Kurdistana Başûr min pirsî min got Kabûs Axa qebra yî li ku ye? Gelek xelkê Iraqê Kurdistana Iraqê nizanibûn qebra Kabûs Axa li ku ye. Eywax. Guhdarên delal. Guhdarên ezîz. Kesê berfireh dixwaze ku Cûdî nas bike, bi meznaya xwe, bi bereketa xwe, bi welatê xwe, bi şîrîniya xwe, bi pîrozbahiya xwe ku Xwedê behsa yê di Quranê kiriye ku dixwaze çiyayê Cûdî hîn bibe, hîn ke li ku ye û berfireh bizanbe, bira di YouTubeê de Mele Mahfûz binivîse ze Mele Mahfûz Min di wê de behsa Cûdî fire gotiye. Hûn hemû emanetê Xweda bin, Xweda bi we re be. Ew e destpêrên Xwedayê mezin, Xwedê derd û kedera nede we, bi xatirê we hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.